Beşar Esed e, temaşevanên hêja ku demekê serokê Sûriyê bû, erd û ezmanê wî welatî di destê wî de bû. Di serdema wî de, di serdema Be'siyan de hem ew hem jî bavê wî Hafizil Esed. Zilma herî mezin li Kurdan hate kirin. Axaftina bi Kurdî sûc bû temaşevanên hêja. Pirtûkeke bi Kurdî di destê kesekî Kurd de hatiba dîtin bi salan di zindanê de dima dihate îşkencekirin. Hûn zanin niha Beşar el-Esed li sirgûnê ye, li Mosko ye. Bê qîmet maye. Zemanê xwe bi çi derbas dike? Bi PlayStation derbas dike. Bi Xbox derbas dike. Bi lîstikên vîdeoyî yên li ser onlineê derbas dike. Ne ez dibêjim. Kî dibêje? Rojnameya Almanî ya navdar Die Zeit dibêje. Behsa jiyana wî li Mosko dike. Dibêje li wir ew û malbata xwe di bin parastina Kremlên de dimînin, dijîn. Hem bi tenê maye Beşar el-Esed, hem jî jiyana wî gelekî lûs e. Nikare bi kêfa xwe tev bigere, derkeve derve. Nikare kesekî ji derve jî bîne mala xwe. Yanî hema bêjin di dorpêçeke tund ya Rûsan de maye. Rojnameya Die Zeit got, nêzîkî 20 apartmantên lûks yên Esed û kesên li derdora wî hene, li ser sê qatan li avahiyeke bilind li navenda Mosko belav bûne ew kes. Kesekî nêzîkî Esed ji rojnameya Almanî re gotiye ew bi tenê ye niha lê jiyana xweş ya wî gelekî rêk û pêk e. Yanî piraniya dema xwe bi siyasetê derbas nake. Dema xwe bi lîstikên vîdeoyî derbas dike. Vîdeoyên online ku pê dilîzin. Mahir Esed birayê wî jî li otêleke 5 stêrk dimîne. Ev rojname dibêje û piraniya dema xwe yanî Mahir Esed bi kişandina nergîleyê derbas dike.